Her çend seredan û kombûnên di navbera her du hikûmetên Bexda û Hewlêr de berdewam in, belê heta nûke dibê encam bûn û roj bo rojê Bexda mercên xwe zêde diket û barê li ser milên herêmê girantir lê diket. Di rojevê de her du lat pêdivî hevdû ne, nabîtin careka dî peywendiyên wan bihêne birîn, belê wekû dihête têbînîkirin heta nûke Kazimî yarîkerekê zîrek û bi serkeftiye di gorapanê de, bi taybetî bo milkeçkirina herêmê û diyar e li ser her du astên navxweyî û derekî jî Kazimî yariyeka baştir diket. Li ser astên navxwe Mistefa Kazimî helmeta kontrolkirina derwazên sinûrî dest pê kir û di demekê nêzîk de çendîn derwazên sinûrî li başûr û naverasta Iraqê êxistine jêr rikêfa dewletê û rêveber û berpirsên wan derwazeyan guhertin û ji derwazên sinûriyên herêmê jî nêzîk bû. Her wekû zimanhalê wî dibêjîtin, kontrolkirina derwazeyên Herêma Kurdistanê bi tenê navegirîtin, belkû ev e pêngaveka seranserî ye. Li ser astê derekî jî diyar e Kazimî êkem geşta xwe bo dervey welatî ji Komara Îslamî dest pê kir û peyameka aşkera arasteyî serok û mezina berpirsên Tehran kir ku ew jî êdî Iraq namînîtin êxsîra ecendayên welatên eqlîmî, belkû dê peywendî li ser binemayê berjewendiyên hevpişk bin dûr ji maytêkirin û cemserbendiyê. Digel Erebistana Siûdî jî her çend ji egerê têkçûna rewşa saxlemiya şahnişînî, seredana Kazimî bo Riyaz hate paşxistin, belê şandê hikûmeta Iraqê çend pêngavên giring havêtin, nexasim di biwarên wûze û bazirganî û aborî de. Û biryara Kazimî dirêjiyê bidete geşta xwe û beref Emrîka biçîtin ku armanc jê temamkirina diyaloga stratîjî ye, Ewa li dehê Xezîranê dest pê kirî û paşan li paytextên hindek welatên Ewropa jî piştevaniyê bo hikûmeta xwe misoger biket. Guman tê de nîne ku Herêma Kurdistanê ya ketiye hember qeyraneka siyasî û aboriya mezin. Her wesa ev bêminetiya Bexda di serederiyê de digel Hewlêr rewşa darayî û aboriya herêmê aloztir lê kiriye. Lewra pêdiviyê hikûmeta Herêma Kurdistanê bi zûtirîn dem rêyeka guncayî bibînîtin û pêngavên re rişt pavêjîtin û xwe ji vî barûdoxê çeqbestî derbas biket. Şand û nînerên herêmê li Bexda di hev helwîst nînin. Li ser astên navxwe jî êketî û partî ku cemserên serekiyên hikûmetê ne, dinakok in û her layenekî ecindayên xwe yên taybet hene. Lewra Di vê qonaxê de baştirîn derwaze bo Herêma Kurdistanê zalbûn e li ser kêşeyên navxweyî, bi êk peyam û bi êk arasteya siyasî danûstandinan digel Bexda biken. Ji ber ku ya diyar e û aşkera ye, êk ji egerên bêminetiya Bexda di serederiyê de digel herêmê û amadenebûna wê bo çareserkirina kêşe û giriftin helawîstî lawaziya pêgehê herêmê ye.